Bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne wekî destpêk ji bona tevahiya bînerê xwe dibêjin rojekî nû di nav de kêlî, serkeftin, xweşbûyîn her wiha geşbûyîn ji bona tevahiyê bînerê xwe em wê yeke hanê hêvîdar dikin. Ji xwe di vê xeleka xwe ya îro de bêguman mijarekî giring me xwestiye em balê bikişînin ser. Her kes ji me car bi car axaftin yan jî hevokên pir xweş pir bi wate yê Rêberê tevahiya gela Rêber Apo dibihîze. Lê dibe ku ew hevok di nava Şoreşa Rojavayê Kurdistanê tenê ew hevokê hanê pir deng dane. Lê di nava parêznameyên Rêbertî bêguman geleke nirxandin, geleke hevok, geleke mijarên cuda û bi wate hatine vekirin. Ew mijarê hanê kêm zêde, kêm kêm di nava civakê de têne nirxandin. Wekî proje, wekî biryarekî nû li Rojavayê Kurdistanê ji bona wê hatiye dayîn ku ew parêznameyê hanê bi rengekî nû, bi şîroveyekî xweş, bi rêbazekî cuda ji bona jina yan jî ji bona gel were nirxandin. Em jî nas bikin gelo ev biryara hanê ji bo çi, bi çi armancê hatiye destpêkirin, çi xweyse gel hatiye hedefgirtin ku her kes di wê yeka hanê de baş wê nirxandinê hanê baş nas bike û ji bona jiyana xwe jî wekî mînak bigirin dest. Lê destpêkê em mêvanê xwe nas bikin û mijara xwe xal bi xal bi hev re bidin nirxandin. Ji xwe mêvanê me yê destpêkê Heval Wasil Es'ed, endamê Komîteya Perwerdê ya Meclisa PYD'ê li bajarê Qamişlo dema te xweş be. Dema we ji xweş. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Elhamdulillah baş sax baş. Gelekî spas. Mêvana me yê duyemîn jî Heval Erîfe Bekir, endama Meclisa Giştî ya PYD'ê dema te jî xweş be. Dema we jî xweş be. Spasiya we dikim sax be. Spasiya we dikim we îro ev derfet jî da me ji bo em jî bi nirxandinekî baş û we re bikin. Gelek spas. Heval Erîfe bêguman ez ji te dest pê dikim. Min nava nirxandinê xwe pêşgotina xwe wekî destpêk got jî Şoreşa Rojavayê Kurdistanê yanî bû alîkar ku nirxandin û parêznameya Rêbertî baş were belavkirin. Pir hevokên pir bi wate ji wê parêzname û nirxandin û axaftinên Rêbertî jî bêguman hatin derxistin. Pir hevok, pir nirxandin jî bûn slogan û ji bona wê şoreş jî bêguman hatin lidarxistin. Ew wekî destpêk vê biryara han ji te nas bikin. Biryarekî çawa bû ku we da? Wekî însiyatîf wê biryara han da. Hûn jî wekî kesayet yan jî wekî partî tevlî wê bûn ku bi hev re karibin bi yek destî biryarekî baş, bi wate û bi armancekî cuda bidin ew kirin. Lê wekî destpêk ez nirxandinê giştî ji bona vê biryara han nas bikim. Car de spasiya we dikim û ev derfet da me. Rastî ev biryar biryara însiyatîfa gel e. Yanî însiyatîfa gel biryar stand ku tevahî civak dibê were perwerdekirin. Yanî perwerde ji nav civakê de dest pê bibe. Gotinek Rêber Apo heye dibêje civak civakbûna xwe derketiye. Yanî bi hatina sîstema dewletê ê ku emrê wê 5000 sal e, yanî di alî zîhniyet de gelek guhartin hatî çêkirin di nav civakê de. Dibe ku car de ev yanî mesar rast bibe, dibe ku em hinekî îtîmadî ser wek dibê murafeeyê Rêber Apo bikin. Vegerin rastiya xwe, yanî civak dibe ku rastiya xwe fêm bike. Nas bike rastiya civakê çi ye. Ji ber wê yanî ev biryar biryara civakê ye. Dibe ku car de perwerde wek dibe di alî zêhniyet de, di alî naskirin de dest pê bibe. Her wiha ev biryar hat standin wek dibe grûpat hatin çêkirin di ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê grûp grûp her grûpek ji heft heta 12 Yek kêm zêde wisa dest pê kirin. Ev grûp jî di nav mala de yanî di nav mala de perwerde perwerda xwe distînin. Çawa berê berî şoreşê me perwerde di nav civakê de perwerda xwe distand. Car de em vegerîn wê perwerdê. Perwerda di nav civakê de. Yanî him civak tevlê vê perwerdê dibe him jî wek rêvebiya civakê Xwest yanî ew jî tev vê perwerdê bibin. Em jî wek rêveberiya civakê ê ku ev çend sal in em civakê bi rêva dibin, me jî xwest em tev vê însiyatîfê bibin. Rastî ev demek e em tev vê însiyatîfê bînin û em perwerda xwe distîne ser sosyolojiya a azadî a ku a paraznamasiya em demek e perwerda xwe distînin. Yanî ev însiyatîf çawa ji te re bêjim, yanî însiyatîfkê 100% rast e, di cî de ye. Yanî gerek zû de jî ev biryar bihata standin. Lê vê de ev sal û nîvik e biryar hatiye standin û civak tev de tevê însiyatîfê bûye. Belê. Ez werim cuma heval Wasil ez wê ji te jî bipirsim. Mînak hûn çawa tevlî vê biryara hanê bûn? Li gor nerîn û şiroveya te tu biryarekî çawa dibîne? Heta çi astê mînak em hewcedarî vê biryara hanê bûn? Yanî em jî wek endamkî ji vê civaka hanê ê civakê hem birê dibe û hem birêxistin dike. Em jî tevî vê va grûbata bûn ev grûbatê em civakê perwerde bikin. Tişkî gelkî baş e belkî bi tê asta rengkî ser asta mecalisa û saziya muesesata belkî ev kar piçkî zêde Yanî ne aktîf e. Ji bo wilo me em me me xwest ege em derbas bin nav civakê bûyî bûyî rihê hevaltiyê wana ji bo hem baweriya civakê bêtir bi me re bêjî û hem em karibin vê civaka han jî meselan perwerde bikin û wîna bidin naskirin li ser li ser va parêznameyê Serok Apo, murafeatê wîna bi taybet Asya an Siloca li Azadî yanî ew tişkî gelkî baş e û grûpat wek we gotin yanî çêbûn li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî. Em jî endamek in ji vê ji vê grûpa hanê di di wek bajarê Qamişlo di di tara Kornîş de kar û xebatê xwe bidikin. Em tevî bûne û em perwerdeyê xwe didin. Em hem dixwînin jî û hem şorove jî dikin yanî. Belê. Ez nerîna te jî nas bikim heval Erîfe yanî te biryarekî wisa dema hat dayîn Tu wekî jinekî destpêk te heta çi astê dît ku rastî jî em hewcedar in biryarekî wisa bê dayîn û ji nû ve nirxandin ji bona van parêznameyê hanê bê dayîn? Wekî jin yanî nerîna te nas bikim. Erê rastî yanî em wek jin yanî min got di civakê de wek guhartina ku hatî çêkirin di aliyê zehniyetê de Me jî wek jin para xwe jê girtî yanî me dibistanê dewletê de xwendiye, me bi sala bi fikrê bi fikrê dewletê, bi zihniyetê dewletê yanî em pê mezin bûn. Ev rastî ke. Yanî me jî pêwîstiya xwe dît ku em gerek rastiya xwe nas bikin wek jin. Rastiya jin çi ye di dîrokê de? Yanî 12 hezar sal serok dinirxînê rola jin di nav civakê de, jinê civak bi rêva dibir yanî Êgo zîraet keşifandî, êgo wek dibê heywanat kedî kirine, êgo wek dibê her tiştê keşifandî yanî jin e. Lê tiştê me ku nas dikir yanî tir wila jin tine bû di civakê de. Tenê jê re digotin tu a malê, tenê tu a zarokayê, tenê tu xizmetî mêr bikê. Ev rastî bû yanî di nav civaka me de ev dihat naskirin. Lê wextê paraznama Rêber Apo me xwendiye, Me xwe nas kir, wek jin me xwe nas kir, rastiya jin me nas kir. Yanî jin ê ê ku siyaset kiriye jin e. Ê ku îro ji siyasetê dûr ketiye jin e. Ê ku civak bi rêva dibir jin e. Ê ku di alî di alî aborî de ê aborî bi pêş xistî jin e. Yanî îro ê ji aboriyê bi dûr dûr ketî jin e. Yanî wek dibê guhartinîkî tam hatî kirin. Yanî di aliyê jinê de ji ber wê me jî wek yanî jinekê xwest ku em rastiya xwe nas bikin di dîrokê de Rêber Apo gelekî nirxandiye yanî rastiya jin û gotî yanî min mêrantî xwe di xwe de kuştî heta ez bûm hevalê jinê heta ez got kanibim yanî jinê binirxînim. Ev Rêber Apo vê gotina kiriye ji ber wê yanî me jî xwest em car de rastiya xwe nas bikin, rastiya jinê nas bikin di dîrokê de û kînga guhartina hatî çêkirin. Yanî serok dinirxînê divê Dema sîstema dewletê hat di 5000 sal de dema Sumariya de dewlet çêkir di wir de şikandina yekê a jinê çêbûye. Jin ji rastiya wê derket. Jin xistin merkeza diaretê, jin ji rêveberiya civakê xistin ciyê herî jîr. Tirûla jina jinê nehiştin. Ji ber wê yanî me got em nas bikin çawa jin niha şikandin. Şikandina yekê, şikandina duduyê, niha jî şikandina sitiyê, di aliyê resmeliyete de hatî şikandin. Yanî ev gî di riya pereznama Rêber Apo em nas dikin. Bi fikr û felsefa Rêber Apo anca em karibin rastiya jin nas bikin, rastiya civakê nas bikin. Belê. Ez xalekî balê bikişînim ser wekî nerîna te jî rastî ez dixwazim wê nas bikim. Mînak te anî ser ziman te got jin berê çawa bû û jin kirin çi. Mînak ez bêjim jin berê ya ku civak. bi hev girê dida. Ew kilana hanê giştî dora xwe kom dikir, xweşbûyîn û ew girêdanbûyîn û rabitekî pir xweş dixist navbera wan de. Hiştin ku jin bibe çi û niha vê yekê jî rastî li jinê dikin ku ew ya wê mala hanê ji hev dixîne û her kesayetekî dûrê hev dixîne. Mînak te di alî aborî digot jin ya ku parastin dikir ya ku derman derdixist ya ku hemû tişt dikir hiştin ku jin ya bêtir ji aboriyê dixwe û zêde nade wê aboriya hanê. Mînak çima ev tiştê hanê bû wekî jinekî destpêkê tehlîlekî û analîzekî çawa didi wê? Yanî nav lê kirin pîr hebû, nav lê kirin mûşawîza, yanî navê cuda cuda li jin kirin. Ji ber wê ji rastiya wê derxin. Ji ber wê rola wê di civakê de nehêlibin. Yanî ê çawa bikin heta kanibe rola jin nehêlibin, navê cuda cuda li jin kirin. Yanî dibê ku jin ji civakê bi dûr kevê. Ê çawa kanibin seytera ser civakê bikin? Xwestin jinê ji civakê bi dûr bixin. Bi vê rengî yanî wextê jin te got ê ku derman keşifandiye, ê ku kilam bi rêva dibir, ê ku civak bi rêva dibir yanî jin bû. Wextê navên cuda cuda lê kirin, rola jin di nav civakê de nehiştin. Yanî hal bike ê ku ku civak bi rêva dibir, Ê ku wek dibê kom komî ser hev dikir, ê xwedî edaletê, ê xwedî yanî her tiştekî hezkirinê yanî her tiştekî jin bû. Yanî xwestin jinê bi dûr bixin ji bo civakê bi alîkî bixin. Yanî demê jin civak civakê bi dûr xistin kanîbîn seytera ser civakê bikirana. Û dema yanî em bêjin jin bi ji civakê bi dûr xistin Ti rola civakê jî nema. Ji hev di perçe perçe kirin. Yanî niha zate biriya car de biriya felsefa Rêber Apo, biriya parêznama Rêber Apo em dixwazin car de rola jin vegerînin. Rola ku dema kilana, dema yanî civaka xwezayî, dema civak bi rêva dibin car de heta yanî Civak bibe civak civak yanî civak vegerê mesala xwe û ê rast gerek car de rola xwe vegerê ev sîstema resmeliyetê ev sîstema xwedî ê tebeqat çêkirine ê ku kanibin zêde seytara xwe zêde li ser civakê bikin yanî ev hedefa armanca xwe dûrxistina jinê ye. Ev jî car de dixwazin yanî bi bi lêkolîna Rêber Apo ku ê lêkolîn kiriye weqasa di zîndanê de ê ku car de rastiya jin ji me re dayî meydanê. Em jî dixwazin car de vê rastiyê fêm bikin û nas bikin. Em car de jinê bikin xwedî xwediya civakê. Ê ku car de civakê bi rê ve bibe Ji ber ku aramî di nav civakê keve. Rastî civaka me ji hev ketiye. Aramî nemaye. Wek teyrîkê em bêjin tu baskê wê qut bikê ê çawa bifirê? Yanî civaka me bî baskekî, tenê baskekî. Baskê din qut kirine, ji hev ê xistine. Ji ber wê civak bi alîkî maye. Dibê ku jin vegerê nav civakê, rêvebiya civakê bike heta civak tam Karibe xwe bi rê ve bibe. Belê. Ji xwe derbarê mijara me de dosyek hatiye amadekirin. Hevalên me bêguman çûne cihê perwerdê, hevdîtin bi wan kesayetên ku peşdarî perwerdê bûne, nerîn û nirxandinê wan jî bêguman nas kirine. Ka em jî lê temaşe bikin binerin çi dibêjin. Ji xwe bînerê me dosya me yî taybet amade ye. Hevalê me ev dosya li cihê perwerdê bi xwe amade kirine. Ka em jî biçin li wê temaşe bikin. Ez navê min Cîhan e, ji Gurbamî me, ca şehîd dem hatin. Hevala Bêrîvan perwerdê dime, me gelkî me fêde jê kir. Me nih iştegalê Serok Apo gi ser jinê gotinê. Me gelkî fêde jê kir û fêde jê yanî bi tev emrê xwe ez mezin in jî ez roja çarşemê tîn tehedidîn min got vala bim ez bêm vê perwerdê hazir bibim. Yanî gelkî me fêde jê kir me mala xwe de û berê jî yanî em hevalê partiyê xwe ne em hevalê welatê xwe min berê min seedim bes me gelek tişt niha me nas kirin bi vê perwerda hevala Bêrîvan. Ji bo jina jin ser jin jin jiyan e jin jiyan e jinê me şêr in jinê me serkeftî ne jinê me yanî niha Me gelkî me ji serokê xwe, me ji vê pirtûkê me gelkî fêde kir ku jin kare hemû tiştî bike û zarê xwe xwedî bike û xwendinê bike û gizilamê mero ne sax be jî dikare zarê xwe xwedî bike. Niha va ez hatim zarokê xwe ez xwedî dikim. Ez zarokê zarokê min li cem min, zarokê lawkê min. Yanî di beyadê sûbê texeyirî mer mer henûntir bûyî, di mer bêhtir di mer di dû distînê ekî de bi keda va perwerda ve me hatin û wekî dî. Ew jî tên destê xwe dikin nav vî karê pîroz de. Em dîsa ji vedigerînin gotinên Rêber Apo ji bo jinê. Wekî dermanekî ji van nexweşiyên ku bi me derbas dibin. Navê min Leyla Şêroy, ca şehîd Dilbirîn e, ji gundê Girbawî. Perwerda xwe em îstîfadak baş jê dikin wek jin em dora xwe jî yanî em li gor mejiyê xwe azad dibin em derdorê xwe jî bi cî dikin. Yanî em digihên kê jî em li gor perwerda xwe em diştexilin. Em di vê wedayê perwerda me wilo em dixwazin wan jî tevlî bikin. Em jina li gor fikrê pirtûkê Serok Apo ku em dixwînin em dixwazin jinê derdora me tev de azad bibin. Azadkirina jinê ne wek ku mero derkeve yanî li halê xwe derkeve ev ne tenê heriyet ji mero re. Heriyeta fikrê a mejî ye. Azadbûna mejî ev fikir e. Rastî jî wek ana fêda vê perwerdeyê li me dibe rast e em mabûn bes bi xwedîkirina zaroka û malê dakevin bes wextê ku em felsefa xwe û perwerdeyê xwe em dibînin em bêtir wek jin em dirust dibin em nih pêşiya xwe dibînin ku çavê me vedibe. Bi van pirtûka ku em dixwînin em nih xwe zane dibînin. Heta niha em çavgirtî bûn me tiştek ji xwe fêm nedikir. Rast e me perwerdê girtî jî standine û me ê vekirî jî standine bes fêda vê perwerdê û vê pirtûkê bêtir li me bûye. Em îstîfadê jê dikin û em van hemû jina dikin ku tevlî perwerdê me bibin û fikrê serokatî yanî heta niha Fikrê serokatî me azad dike ku em jî karibin wek jin em hevdu kom bikin, em rêberên xwe kom bibin em wî azad bikin. Navê min Fadiya Cihat ji Belda Girbawî me, ca Şehîd Delîl. Ji xwe tevlîbûna me ji perwerdê re em gelekî kêfxweş in bi va perwerda. Berî perwerda bi rastî me wek jin xwe nas nedikir. Me wek jinê malê kar û zarok û karê malê û ê medbexê bû ema piştî wek dibê em Tevlî vî karî bûn û vê va perwerda bûn. Em fikrê Rêber Apo bi rastî û kitêbê wî jî hatin xwendin ji me re. Em tevlî vê perwerdê bûn bi zat yanî a kitêba Serokatî. Em gelekî kêfxweş in, em me xwe nas kir û wek dibê hiriyeta jinê ne gi mesele ez hiriyeta min bi min re biz herim ku û zibêm ku û ez çi bikim. Na. Hiriyet di fikir û felsefeyê ye. Gi mero fikira mero rast û dirist bi, bi wêna wî çaxê mero azad dibe. Ji ber serokatî çiqasî ji bo jinê kiriye. Em jî îro em dixwazin va pirtûkê serokatî em tevlî perwerdê wana bibin û em. Fikra xwe em bi fikra xwe azad bibin. Azadiya jinê bi fikr û felsefeyê bi rêbertiya Serok Apo em giyane wek dibêjin vê astê. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan em mijara xwe mêvanê xwe re berdewam bikin. Heval Wasil ez werim cim te wê ji te pirsim. Tu bi xwe endamê Komîteya Perwerdê ye. Rêbazê dayîna vê fikreya hanê ji nû ve yan jî vê perwerdeya han tu çawa dibîne? Cuda ye an li gorî sîstema ku her salên yanî şoreşê em tê re derbas dibûn bi heman sîstemê û heman rêbazê tê dayîn yan niha rêbazekî nû ji bona kesayetên ku beşdarî perwerdê bûne rêbazekî nû tê bikaranîn? Yanî wek ji destpêka şoreşê heta na em tim tevî perwerda dibin hem ê girtî û hem ê vekirî jî. Belkî piçkî cudayî jî ji ber perwerdeyê hem em tevî dibûn û hem em didin jî yanî tu îtîmadê li ser rê û rêbazê xwe û şêwazê xwe na dikijî û hem tiştin yanî tu tu ne ezber tenê dikijî tu fikir dikijî tu nas kir. Lê ev bi taybet ev însiyatîva dest pê bûyî li ser asta Bakurrojhilatê Sûriyê Bi taybet ket yekemîn cê giring tê de û parêznama Serok Apo a siya bên xwendin a sosyolojî azadî bên xwendin. Ev çilo yî yanî civakak tevî me dibe jî belkî ne wek civaka asta herî bilind ji alî hişmendiyê de ji alî nû gelek perwerdar derbas bûne, dîtine, tenas kir ji dema şoreşê û heta ana û berî wêna jî çanda wa cuda dibe ji hevdû. Ji bo wilo em em vê parêznameyê em em dixwînin. Em dixwînin heta astekê wilo meqtakê jê em dixwînin meselen pelkî dixwînin. Piştî êna yeko yeko êg em di hundirê wê komîta perwerdê de êg em beşdarî êna bûne em her yek û nerîna xwe dide em em zelal dikin wêna em şirove dikin wêna ji hevdû. Vedikin ji hevdûr bêtir ji bo xatirê gem nerînê her kesî ji hevalê xwe nas bikin nerînî çi ne û hem yanî hevalên zane jî misin çaxê di nav me de bin û ew bêtir zelal dike bêtir nîqaş çê dibe di neqeba me de ji bo xatirê gem bêtir bi hevdûr fehm bikin yanî. Belê. Heval Erîfe ez wê ji te bipirsim. Niha te di nava nirxandinê xwe de hin mijar gotin rastî bala min kişandin. Te got em dixwazin aramî êdî di nava civakê de çêbibe. Li gor ku tu jinekî te fikr û felsefeya Rêbertî baş nas kiriye, nav salên şoreşê de bêguman zanebûn û naskirina te jê re her û her zêdetir jî bû û bêguman bandoriya wê li her û her ser kar û xebatê te û fikr û ramanê te jî wê hebe. Di wê milî de li gor nerîna te û li gor şîrovekirin yan jî şopandin û xwendina parêznameyên Rêbertî. Rêbertî gotiye gelo aramî di destê jinê de ye ku îro ew bi xwe dema van fikrên nebaş yê ku li ser wê hatibûn ferzkirin wê bi xwe jî ji wan fikra bawer kir û li gorî wê tevgeriya, dema ku werin rahiştin wê aramî were belavkirin. Erê rast e yanî civakî ku heger rengê jin tê tine bê wê demê aramî jî tê tine. Dibê demê tu herê civakê demê tu bibînê wê civaka aramiyê bê pirsgirêk zanibe rola jin tê de heye. Yanî dema dema dewletê de tu dibînê yanî a niha krîza ku niha em tê re derbas dibin zat krîzê bi hezar sala ye. Niha encam e. Encam e niha. Krîza Rojhilata Navîn bi em bibên bi taybet Sûriyeyê ye, ev şoreşa Rojava ku dest pê kiriye 12 ji 2011 de heta roja niha ev krîza bi hezara sala ye. Ji ber ku rola jin tune bû. Di nav civakê de rola jin tune bû. 5000 sal ne emrê wê de. Niha em em êşa wê dikişînin. Em wek jin, wek civak em êşa wê dikişînin. Ji ber ku yanî ti rola jin nêştin. Sîstema dewleta, sîstema tebeqata, sîstema rasmaliyetê. Yanî niha em bêjin belkî li Ewropa dibêjin demokrasî heye, rola jin lê heye. Lê em dibînin yanî rola jin di Ewropa de ti care tune ye. Rolekî şeklî ye. Wek dibê bi şîaratinî bi rexban dikin. Belkî dibê rola jin heye tu dibînê kirine mesderê dîayê. Tu dibînê li ser her tiştekî porê jin e yan bedena jin e yanî perçak ji laşê jin kirine mesderê dîayê ji xwe re. Yanî ji xwe re heta bedena jin ji xwe re kirine tîcaret. Ev yanî li cem Ewropa bi vê bi vê rengî rol dane jinê. Ev ne rola ku tu bidî jinê ye, ne ev e. Rola jinê a rast ne ev e. Rola jin ku kanibe di ciyê biryara de ciyê xwe bigire. Na em bibin her li Ewropa eceb di ciyê biryara de rola jin heye? Ti cara tune ye. Rolekî şeklî ye. Ji ber wê em dibên gerek yanî rolekî cewherî, rolekî rast ya jinê di civakê de hebe. Heta rola jinê di civakê de tune be wê civaka ti cara aramî jî tê de çênabe çênabe. Hûn dibînin niha şoreşa Rojava ku ev 2011 de heta niha dest pê kiriye îro çirûskê xwe dane tevahî Rojhilata Navîn. Li Hindistanê berî vê çend roja we li ser dîmena dît yanî di bin şiara jin jiyan azadî bi hezara jin rabûne. Yanî piştî wê te dî jinik tuxtir hat tecawizkirin dibê em ê te bişkînin tu rabê em ê te bişkînin em nêlin rola te hebê. Ev name be ji bo jina Hindistan. Ji ber wê em wek jina Rojava em destek didin îro serhildana jina Hindistanê ku serî hildaye. Em ji Rojava heta Hindistanê em serhildana wan wek dibê silav dikin. Em bangawazî dikin di her di her civakê de. Civaka Rojhilata Navîn, civaka Ewropa, civaka Amerîka li her derekê bangawaziya me jin re heye. Dibê serî hildê. Dibê li hember sîstema destedar rabê, qebûl nake. Sîstema ku rola wê di nav civakê de nehiştiye, cardir serî hildê, li hember wê sîstemê rabe û dibê bêj yanî bêjê dibê rola min hebe. Ji sîstema dewletê re bêjê heta ez ciyê xwe nav rêveberiya civakê de negirim ti aramî nakeve civakê jî. Ev sloxana xwe be di her derikê de. Belê. Heval Wasil ez werim cim te ez wê ji te bipirsim. Niha wekî min ji heval Elîfe pirsî, bêguman tu jî ji kesayetê ku xwe sal te perwerdeyê dide, dibe ku zanebûn û nirxandin û analîzê te ji fikr û felsefeya Rêbertî ji ya me zêdetir be. Ji ber ku kesayetê perwerdeyê dide pêwîstiya destpêkê ku jê tê xwestin ew e ku baş baş bixwîne û wê fikreya hanê bi rengekî baş û pak bigihîne civakê. Rêbertî jî wê dibêje, Heval Erîfe ji nava nirxandinê xwe de got, bi wateya kesayet yan jî mêrê desthilatdar di hundirê xwe de kuşt, mêrê ku mafê jinê bixwe di hundirê xwe de kuşt, mêrê ku destdirêjî yan jî neheqiyê li jinê bike ew yeka hanê jî di hundirê xwe de kuşt. Li gor nerîna te mêrê ku di nava civakê de ev tiştê hanê nebû, Piştî ku ev fikra han nas kir nava salê perwerdeya ku te daye û te fikreya ku te gihiştiye wan. Heta çi astê ev fikreya han bandor li wan kir, ew jî wê nerîna hanê li xwe nerîn ku gerek e li xwe vegerin û wê yeka han hundirê xwe de bikujin. Yanî ekîdê bandora îna gelkî hebin û tu wek Vala Erîfe got, Li ser asta 5000 sal ew desthilatdariya gihat li ser civakê yekemîn jin kir qurban ji wê ji wê jina azad jina gi civak li xwe kom dikir jina gi çandir derxistibû hemû tişt li dora xwe kom dikir zîraet meselen Nan çê dikir, hemû tişt zarok bi rê dibirin, yanî jiyan dida yanî zarok danî. Lê di dema desthilatdariyê de ya me Someriya wana di wek desthilatdarî hat bi ew rengê zilam ew rengê zilamê fenek ino îdî besî ca em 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 vî tiştî qebûl bikin û jin me bi rê bibe. Taben ev jî hewcetê wêna çi ye yanî divê hişmendiya wîna hat kişandin û divê qewet hebe û divê pere hebe wek merbeh hebe îdî ji bo xatirê karib nema qebûl bike hem civakê jî têxe bin desthilatdariya xwe de jî û hem îdî nema qebûl kir jin wîna bi rê bibe û ji wê çaxê de heta ana yekemîn jin bû qurbana. Vê mesela hanê û û dest pê kir cilik ji bin nigê jinê hat kişandin û di heta di heme diyaneta û heme ola jî di heme pêxemberê hatin jî êdî ew ew rengê gi aram û azadiyê bide jinê jî nedane jî wa jî bûy rengê hanê bûy rengê sîstema desthilatdariyê wa jî ew jî wilo bela kirin û jin Kêm e, jin eqlê kêm e, jin nizane, jin ji bo zaroka ye, ji bo jinê ye, ji bo malê ye, çêna bi derkeve, çêna bûlo. Wî dî tiştên dijî derxistin jin jin veşartin, jin wecihê wêna girtin, jin azadiyayê na ji dest wêna xistin, nema hiştin bi wî rengkî here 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 dibistana, here pêmangeha, here zangeha, here bixwîne ji bo xatirê tim îdî nema kari bi serê xwe rake di nav civakê de. Lê jinê jî qebûl kir. Yanî jinê jî li ser xwe qebûl kir. Xwe giyand wê baweriya hanê jî nû ez jî ji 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 hestîk ji hestiyê parswê zilam hatim ê xwar hatim û ez jî ez jî sedema hemû pirsgirêkek li cîhanê çêdibe ez sedema wê name û bi ra jî wilo yî min jî gihişt Adem xiraq kir û Sêv xwar û me û jinnetê derxist û hemû pirsgirêkê cîhanê sedema na ez im û îdî ev koletiya hanê li ser xwe qebûl kir û ma wilo lê bi fikr û felsefa Serok Apo û destpêka şoreşa me ya Bakur Rojhilatê Sûrî şoreşa 19 Tîrmehê dest pê kir îdî em bilişîn va perwerdê xwe û em li ser va parêznameyê Serok Apo û ser asta Çiqasî derfet û û azadî û berxwedan û tekoşîn kirî ji bo xatirê ku jin azad bibin. Ji ber ti carî jin li cîhanê azad nebûyî. Heta li bingeha li bingeha felasîfa û demokratiyê li Esînayê dema ku demokratî û civîn li dar dixistin jin jê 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 dûr bû. Yanî jin tê de hazir nebû. Ji bo lo heta demokrasiya wana jî Kêm bû, kêmasî tê de bû jî ji ber jin tê de hazir nekiribûn. Ji ber kesî li cîhanê li bûyî rengê wek Serok Apo li jinê nerî kesî lê nenerî nihayî. Tim Serok Apo wî nerî nerî û jin nîvê civakê û nîvê dî jî bi rê dibe û kare wek zilam û zilam bêtir jî Kedê bide, berxwedan û tekoşînê bide, civakê bi rê bibe û ji xwe dihat xuyakirin di fikir û felsefa wî de, çawa ew jina di hundirê çandekê bû, di hundirê adat û teqalîdin girtî bû, jinik miqebet bû, jinik mihece bû, jinik di hundirê malê de bû, giya astakê jin azad bû, jin çû serê çiyê, jin şer kir, ji xwe mînakê di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de mînak herî pir in. Jinê çawa xwe isbat kir, çawa jinik aktîf bû, çawa berxwedan û tekoşîn kir li hember hêzên tarî li ser asta dinyayê ji wilo zehmetir tune bû wek DAIŞ'ê li hember wana bê teredud, bê tirs şer kir, berxwedan kir û û li ser asta sazî û muesesatê rêveberiya xwe ser birê birin. Ji bo wilo di perwerdê xwe de em giyan astakê û mafê jinê heq e û jin xwe tê de azad dibîne û ji xwe me got mînaka Rojava li ber çavê her kesê xuya dike jin çawa rola xwe tê dilîze. Belê. Heval Erîfe ez dixwazim balê bikişîm ser xalekî ku heval Wasil anî ser ziman ew e ku çîrokê ji bo jinê hatin gotin Jinê bi xwe jî mixabin jê bawer kir. Çîroka ku mînak ez bêjim berê dayik bû, berê xwedawend bû, berê berî civaka xwezayî jinê ev dikir, ev dikir, ev dikir nedihatin gotin. Çi dihat gotin wekî heval Wasil got ji ew hestiyê xwar çêbûye, Hewa Adem ji cinetê daxistiye, jin civakê bi giştî xirab dike, jina ku derbasî malekê dibe ew mal pir baş e, ew jina han derbas bû Ew mala hanê ji hev xistiye, her kes dûrî wê dûrî hev kiriye. Mixabin ev çîrok jêr dihatin gotin. Ez jî mînak bêjim ez wekî jinekê min jî godarî kir, min jê bawer kir. Min jî got de ka mane ev rola min e. Lazim ez jî derbasî wê malê bim mînak ez bêjim. Ez wê mala han gerek im awe. Karê min ev e. Ez jî wê ji hev bixînim. Êdî çi bû li wê dera hanê ew mêrê han jê bawer kir. Dibîne jin yanî rastiyek ve ya vî karê han dike wî mêrê hanê ev tişt jî bawer kir mixabin. Em rastî xeteriyek pir mezin hatin. Êdî bû rola wê çi jin ya xirab dike mêr ya bawer kirî û ji xwe ew ji nû ve du wê ava dike hêdî hêdî malbat xerab bûn zarok li wê ortê man yanî ev hemû tiştê hanê bûn sedemên fikrekî nezan. ku di nava civakê hat belavkirin. Rêbertî jî di nava parêznameyê xwe de civaka xwezayî rola jin da xuyanîkirin. Em dikarin bêjin ku Rêbertî bû çareserî ku niha jin bêtir xwe nas bike û êdî rê li pêşiya van xeteriyan bi giştî bê girtin. Ez dixwazim di nav gotina heval Warsel de got yanî jinê qebûl kir koletî li ser xwe. Yanî serok dibê mêrê xapûnek. Jin xapandin, ne qebûl kir. Yanî çawa şikandina jinê wê çêbibe biriya xapandinê. Yanî di dema Sumera de cara yekemîn min ku şikandina jinê çêbû, zîgoret hat çêkirin, di jor de Xwedê ne, di biniya wê de ê navbere navbera Xwedê û tebeqa ebîd, jin zati xistin a wek dibê tebeqa tewr jîrîn û jê re gotin dibê ku tu xizmetê Xwedê bikê heta tu herê cinetê. Geger tu xizmetê Xwedê nekê tu herê cehnimê. Balê xwe bidê xapandin e. Xapandina mêrê ê xapûnek. Ew şaman, Rêber Apo tedî di vir de pir dinirxîne. Şamanê ku di derdorî jinê digerî ku kanibê çawa rêvebirtî ji wê bibê, Rastî xapandin, jin xapandin. Ne ne ku qebûl kir li ser xwe. Ema niha astek heye jina qebûl kirine êdî. Yani rastî tê gotin jî ema qebûl kirine. Di rastiyê de destpêkê de ji te re dinirxîn. Rêber Apo vê dinirxînê. Divê destpêkê de wisa xapandin bû. Jin xapandin. Jê re gotin tê xizmetî Xwedê bike heta tu derê cehenimê. Wekî dijî demê diyanet hatin jê re gotin tu serê xwe negirê tê herê cehenimê. Tu filan nekê tê herê cehenimê. Dibê ku berî tu xewkê tu deh cara heft cara mêrê xwe re bibê tu ji min razî ye heta tu xewkê. Ku tu wan nebê tê herê cehenimê. Barê xwe bidê ev cî xapandin e. Di diyaneta de hat xapandin, dema Somariya de hat xapandin û heta roja me heyro Tim mêr jinê dixapîne, yê din jî tirskê li ser çêdike. Tu guh guh min nedê min, ez ê te berdim. Mala te yê xerab bê, zaroka ez ê ji te bibim. Û tim jî qanûnê ku da daketine li aliyê mêr in e, ne li aliyê li aliyê jin e. Heta niha me qanûnê digiderxistine, qanûnê jin, heta niha mêr nêlê nêlê ew qanûn bi ser kevin, nêlê were tebqandin. Yanî rastî em wek jin gelekî astengiya digirin, dikişînin. Ge ev qanûnê jin pêk were, rehetîk di nav civakê de cihê bibe. Him mêr feyde jê digire, him jî jin feyde jê digire. Wek dibe aramîk dikeve nav civakê. Ama mêr mêr nêlê. Serok me got, gotî mêrê xapûnek. Yanî bila bibûrîn hevalê mêr. Yanî rastî me re demê vê gotinê heqîqetik e eva. Yanî jê re gotine tu ji parsiwa mêr e. Ma çawa jin ji parsiwa mêr e? Ma ne jin hemil dibe, jin zaroka tînê, ê mêr tînê jin e, ê ku terbiye dike jin e, ê ku bi şevê xew nake jin e. Dayik e yanî dayik e. Ev gî dayik e. Ma ev ne xapandin e. Xapandinekî li ser jinê hatî çêkirin ne jin di alî wekî dijî di alî fîzîkî de teban fîzîkiya mêr ji a jinê xortir e yanî demê qebûl neke lê didê diqewitînê yanî ev gî tehde ne dikujê heta dikujê jî di bin navê şeref û namûsê de çiqas jin hatine kuştin. Yanî belkî şeref û namûs jî ev mijarek qet tune bê jî. Çima guhdarî mêr nekirî, çima neketî bin bandora mêr kuşt. Yanî ev jî bûye di nav civakê de. Ev gî rastî kir, serok nirxandiye. Dibe ku em vegerin nirxandina Rêber Apo çi bi serê jinê hatiye. Ne ku qebûl kiriye, ne ku qenaet bûye. Tim yanî xapandin çêkirî li ser hatî kirin û yê di jî Zor û zehmetî û zext lê hatî kirin heta jin ketî vê astê, heta rola wê di civakê de nemayî. Heta gavî çûnî ji min got, yanî civak bi arîkî bûye, civak ji civakbûna xwe derketiye. Heta ku em vegerin rastiya civakê, heta car di civak rola civakê hebe, dibe ku em vegerin parêznama Rêber Apo, dibe ku em yanî bixwînin, dibe ku em nas bikin, civak nas bike, jin nas bike, Çi qasa nirxandina Rêber Apo di vê alî de heye, dibe ku em rastiyê nas bikin. Ji ber wê yanî dibe pir muhim e. Got em vê paraznama bixwînin, em rastiya xwe nas bikin. Belê. Yanî dibe ku me beşek tenê girt dest ya ku çawa zilam jin da xapandin ama dewlet jî mînak civak bi giştî da xapandin. Ciwan, jin, mêr, zarok, kal û pîr hemû da xapandin. Her yek û çîrokek li gorî wê dane çêkirin. Em biçin li dosya xwe temaşe bikin. Paşê bêguman em mijara xwe jî bi hev re berdewam dikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya çîrokên zarok amade ye ka em biçin li wê jî temaşe bikin. Dembaş temaşevanê xoşewîst û delal dîsa em we re ne bi dosya çîrok bi çîrokek nuh û em hêvîdar in em tev de ji van çîroka sûdê bigirin û Fêdê tev de em hev re jê bigirin. Belê. Dibêjin şivanê ehmeq. Nehatî bihîstin ti care ku şivan keriyê pez bidû dû xwe û kûçik pêr tune bin, ku wan ajala wan heywana jêr biparêzin. Belê çêbûye ku yekî wilo xişîmî nezan kerîk pez dayî dû xwe û kerek wilo xweşikî spehî şamî jî pê re yê û pezê wî jî miryaî wî jî zengilek bi serî wî ve yê û mêrik ha ey ji bayê felekê tune û derbas dibe di çolekê re û ew pez pê re û ew kera şamî pê re lê belê tu parastin pêr tune û tu kûçik pêr tune ne hema wilo. Dibêjin bi rê de ew sê liqay sê diza dibe ew Wan nabînê lê ew wî dibînin. Dibêjin ev ê hanê tu kûçik pêr tune ne. Belê bi Xwedê em ê yek ji wan dibêje ez ê pezî wî bidizim. Ê di jî dibêje ez ê kerayî bidizim. Ê sisiya dibê ez ê ji cil û bergî çekî kişa bidizim. Çilo anê min rin bê çawa. Yek ji wan diza xweveçêr hêdîka zengil ji qirka miriya derdixe û bi tirya kerê girê dide. Ew ê ha jî distirê ha jî bayê felekê tine ceresî zengilî lê dixîne û pez dire. Dizekî keriyê pez bir û li zengil lê dixîne heylo fikra wî di pez bi dû de ye. Li xwe diftile gi pez çû zengil bi tirya ker vekiriye û pez çû. Dizê di duwa tê li xwe dixîne warê bi kuç û ka pezê me dizê di duwa wî dibîne digihê xêr amo çi çi bela te yê dibêje pezê min çû ajalê min çû xwedeyo ev kut çûn kê bir dibêjin vay vay eş te dibêjim ha ha wan nav wan dara de niha bi xwedê nêzîkî jî ana tu bi dû wan keve tê wan bigire wa bira Dibê wele wele bikê wan berî dûr herin. Hevalê dizayê dibê wexta feqîrê şivan baz didê ku here bi dû peşke pezê çi halê çi. Ew dizê didiwa kera wî jî direvîne dibê ker jî çû. Vegeriya heyro weyla ka ew zilam ka kera me çû. Ker jî çû û pez jî çû. Dizê sisiye hat. Hat ser wî kelogirî bû çi çi bela te yî. Xwe digirînê, dibê wela pezê min dizîn û kerê min dizîn hewarê ez ê çilo bikim. Ca digirî dibê ax dibê bela min ji a te zehmettir e. Ma ê te çi bi serê te hatiye? Dibê ê min jî ah cerekî wilo tije zêr bi Xwedê ket nav vê kaniya avê û ê ji mir derxîne ez ê nîvê wan zêra bidê min. Bes ez çi bikim? Ez nizanim soba bike, ez nizanim bisebihim, ez ê bifetisim. Dibê bi re wele. Dibê erê law ma tu zani soba bike, tu zani bisebihe. Dibê wah. Dibê de yella ez ê ji te re derxînim, tê nîvê zêra bidi min. Dibê bi Xwedê ez ê bi te dim. Kêfa şivan tê, şivanê ehmeq. Kêfa wî tê dibê de ez ê derxim, ez ê heyfa wî pezî û kerê xwe kişa ez ê ji wan zêra derxim. Wî nîvî bidi min. Ne zêr hene û ne tiştek hene. Ê sisiya jî henekê xwe pê kir. Çekê xwe ji xwe kir û xwe avêt binê avê û geriya negeriya ti cêr nedî û ti ziqûm nedî, lê çekî wî şivantiyê wilo bedew bû mêrik ji xwe razî bû. Ê dizê siya çekî wî jî bir. Çek jî çû û ker jî çû û keriyê pez jî çû derket ka çekê min çi min re îca li xwe xist li xwe xist got neh min nas kir got fi'len bêaqilî bû nezanî bû wexta mero bê kes derkeve û bê parastin û kûçkê şivana tune bi tê çi hêviyê ji wî şivanî bike. Ta carek din em hevdû bibînin em hêvîdar in. Hûn bimînin di xweşiyê de, demê we pir xweş bin û her û hûn her gav şad û bextewer bin. Ta carek din hûn bimînin di xweşiyê de bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyana mijara xwe bi hev re berdewam bikin. Heval Wasil ez werim cim we ez wê ji te bipirsim. Yanî me behsa xapandin û ew jî kir. Rêbertî hetanî behsa wê yekê dike ku zilam jî çawa mînak ez bêjim zehmetî lê hat kirin. Niha dibêjin kesayetê ku desthilatdarî yan jî bêmafî lê hat kirin ne tenê jin hetanî zilam jî di serdema me niha de tê xapandin. Li gorî çîrokên û gotegotên desthilatdariyê û dewletan li gorî wê tev digere. Di vê mijarê de ez dixwazim nirxandinê te nas bikim. Yanî ji xwe wek berî 5000 sal desthilatdarî çêbû belkî yekemîn berî wê dijî û yekemîn jin qurbaniya wê nabû lê desthilatdarî li ser civakê gişê hat bi taybet li ser zilam jî hat. Ji ber qoptalîzm wek desthilatdarî ji bo xatirê civakê gişî kontrol bike yekemîn Jin yanî kir qurbanî piştî wêna divê ji bo xatirê bercewendî wîna berdewam bikin ji bo xatirê mesalihî wî perî wî merbeha wîna divê civakê gişî desthilatdar bike divê civakê gişî têx bin kontrola xwe de ji bo wilo ev desthilan yanî desthilatdarî meselen wek zilam li dora xwe kom kirin zilamî wî yanî zilamê xwe kom kirin gelek Pere yanî wek rasmal yanî li dora xwe kom kir bi wêna îca desthilatdarî tên meşandin. Ji bo xatirê bêtir jinê têxe bin kontrola xwe de, têxe bin desthilatdariya xwe de, desthilatdarî danî ser zilam û meamil û mesaneyek çêbûn, dîstin hiştin ki zilam di wir de wek birenkî kole bişoxile, bi nan û zikê bişoxile. Û ji bo xatirê wî giyand astakê ino desthilatdariya li ser wî dihat meşandin, di nav civakê de, di nav saziya de, di hundir cihê kar û xebatê dikir. Îdî ew zilamê han jî ji bo xatirê zilambûna xwe bide xuyakirin, dihat li ser malbata xwe, dihat li ser jina xwe ew desthilatdarî jî dimeşand û îca bûbû wek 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 sîstemkê zilam desthilatdariyê li ser jinê dike, jin jî Desthilatdarî li ser zarokê xwe dikir yanî û zarokê mezin jî li ser ê biçûktir dikir û herekî li ser ê di dikir ji bo xatirê tim civak têkeve hundirê wê çerçova desthilatdariyê tim bin dest bin. Civak giş desthilatdar e. Qoptalîzm texsîr nake ji vê mesela hanê de. Ji bo wilo belkî Zêde berxwedan û tekoşîn lazim e, ne mesela jinê tenê gigim wêna têxin rengekî azad bibe, divê bigê rengekî zilam jî azad bibe, her yek xwe nas bike. Ji ber mesele ana mesele ne me berra dûda zanista jinê dayî. Ji ber çaxeke tîro wêna bike zanista jinê yanî îro ê Kar û xebatê bike di hundirê di hundirê taybetmendiyê jinê tenê de. Lê êdî ne wilo yî. Êdî êdî navê na jineolojiya yanî tê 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 li hemû tiştên jinê bixebite î ji dervî jinê jî. Ji ber zanista jinê di hundirê jinê tenê de lê lê daxwaziyê wêna, mafê wêna êdî li dervî wêna ne jî. Îro têkiliyê wê bi civakê re, îro wekevbûna wê na di civakê de, îro kar û xebatê wê di civakê de, îro îroyê çilo li kêleka zilam ne li bin zilam ew li piş wî na di bin siya wî de Meselen awamirî wana dimeşe îro li kêleka wî bi hevdûr jiyanekê bi hevdûr derbas bikin, li hevdû behr bikin kar û xebatê di hundirê malbatê de, di hundirê saziya de. Ma ev mesela me yê hevserokatî a ti belkî li ti dewletê cîhanê gişî tune ne ev mesela hanê. Ino jin li kêleka zilam bi hevdûr îro biryara bistînin di saziya de, di muesesatê me de. Êdî ne zilam tenê kar û xebatê dikin, divê jinik jî heve, yek bi hem hem meselak atifî û meselak tehlîlî giş bi hevdûr ji bo xatirê karibin îro nerînê xwe bidin, ge ew nerînik rast derkeve, zilam li halê xwe. Tim wê bûye desthilatdariya xwe bi wî rengê hanê bifikire, ne bûye bi hişmendiya seh de lê ge ew jin bi hevdû re serokatî, sazîkê, muessakê bi hevdû re meşînin bêtir ê nerînik seh bidin. Ji bo wilo guhertinik baş lazim e ji ber ji bo xatirê ge em wî zilamê hanê ji wê mesela desthilatdariya wî jî derxin jî û ji bo xatirê êdî êdî jinê teqebul bike ino jin jî wek wîna yê. Jin jî Di nefsa berxwedan û tekoşînê kar bike ji ber Serok Apo zan dibe çi? Dibêjin ne wek ne ew gul û ew şînkaya hanê yê û ya cê xweşikbûnê lê binerin û nerînkê xweşikbûna a a istimtaê lê binerin. Dibêj dibêjin jiyanê dide. Jin jiyan giş e. Ne wela zêwêna têxim hundirê malê di ya hundirê cîkî di ya sazîkê ya muesakê ya me'melkê ji bo xatirê bes wilo lê binerin wek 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 darkê wek gulkê xweşik e bi wê nerîna bes bes a derve tenê wilo a xapandin tenê ne a dibê ew kaniya jiyanê yê. Çima ji ber serê 98% ji emrê jiyanê bi wî rengê kilan dihat jiyankirin. Ew rengek Jin tê jiyan bû, jin civak birê dibir, jin hemû tiştê xweş û bêk desthilatdarî cimê hebû jî. Yanî jin hemû tiştê bû desthilatdarî tune bû. Lê serê sedî dudo ana ji emrê ji emrê cîhanê ji emrê girdonya kesayet wek însaniyetê wana de Serê sedî dudo ye lê belişî wî rengê wî rengê desthilatdarî wî rengê qoptalîzm dilîze ser wê civakê jin ji wê ji wê ji wê mana wê a rastî û heqîqetî derxistine cilik ji bin wê kişandine jin mayî ji bo xatirê tim wêna di meselê Miamila û mesaniha û dîayetê yanî îro tu dîayeta çi çê dikî ji telefon kî ji cîhaz kî ji tişkî wana jin pê radibî yanî. Yanî îro ji tê ji xwe bawer wek qoptalîzm tu ji xwe bawer tê tê kamîrakê çêkê tê memelkê çêkê tê mesnakê telefonkê çêkê ne hewce tu jin tu wêna bikî dîayet bi bi rengê rût bi laşê rût ji bo xatirê tu karibi wê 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 bedaeta xwe wê tiştê ku tu hatî çêkirin Tu wêna bimeşînî yanî. Bes ti ji xwe ne bawer e, ji bo xatirê gi left el întîbah, ji bo xatirê gi gi kesayet wek şexs wîna bijdîne ji wê bedaeta wîna tim jin xistine meselê de. Û ev gelkî mafê ne hatiye çewsandin. Divê em vê guhertina hanê di riya hişmendiya têkevin hundirê hişmendiya civakê, em wê civakê azad bikin gi wîna wê nerîna binkeftî timik li jinê dinerîn divê em bişkînin. Ji ber ge em civakê azad nekin û em jinê jî azad nekin, wê hişmendiyê nexîrin, rewşa me gelkî zehmet. Belê. Ez li ser vê mijara hanê hinekî nirxandin bikim. Te dî wê jî em dibêjin her tim û tim em wê ji te qest dikin û bawer dikim yanî di nava parêznameyê jî de hatiye nirxandin ku Rêbertî ne pê re ye ku jin serê 100% laşê xwe bide ew kirin û ne pê re ye jî ku jin bi rengekî reş her tim û tim bê dîtin. Yanî ne tîcaretê bi laşê xwe bike, bazirganiyê bike û ne jî ku wê desthilatdariya han li xwe qebûl bike. Mêr çawa jiyan dike, çi li xwe dike, di eynî hişmeta mêr tev digere, jin jî li gorî wê tev bigere. Ev wekî fikreyekî sereke her tim û tim jî bêguman em tevlî wê dibin. Ez pirsekî di wî mijarê han de ji te bikim. Niha li vê dera Rojavayê Kurdistanê yanî heval Wasil jî got sîstema hevserokatî tê meşandin. Bêguman ew jî bi fikir û felsefeya Rêbertî ew tê tetbîqkirin li Rojavayê Kurdistanê. Pirjinî nayê qebûlkirin, zewaca bi temen biçûk nayê qebûlkirin, zarokatî bibûre. Ev hemû tişt di nava rojeva me de ne rojane. Hetanî ku me da îqnakirin yan jî me zilam da îqnakirin ku dibe jin li kêleka te kar û xebat bike, têkoşînek ji bo nayê bêguman hat dayîn. Sîstema ku niha di mala jin de yan jî di Kongra Star de tê meşandin ku ji mafê jinê ye, wê yeka han xwe qebûl neke ku zilam here yeka din li ser wê bîne, têkoşîn ji bona wê bêguman hate dayîn. Hêdî hêdî em ber bi vê yeka hanê ve çûn. Niha hûn di nava Perwerdeyê xwe de çawa tevdigerin ku hûn vê fikreya hanê li cim wan dayikê ku ew sîstem di serê wan de hatiye muhirkirin ku gerek e ev yek pê neyê ji mafê zilame her tiştî bike, mixabin heta roja îro jî ev yeka hanê pêk tê. Hûn çi qasî hewldan didin ku ev yek pêk neyê? Rastî dema me qanûnê jin nîqaş dikir, zaten hin jin bi me re rûniştibûn, Dedî me nîqaş dikir qanûn. Got em qebûl nakin em dijî vê qanûnê ne. Çima meselen mêrik heger bixwaze jinik dibînê zarokê xwe tune ne ji mafê wê mêrî ye. Me got çima demê jinik zarokê wê tune bin çima ne ji mafê jinê ye ew jî here ji xwe re bizewicê wê mêrî berdê. Got na. Got eyb e heram e. Balê xwe bide bin navê eyb û heram de nabe. Ema ji mêr re dibe. Ma jin naxwaze bibe dayik. Bil'eks jin ji mêr pirtir dixwaze bibe dayik. Heqê mêr jî heye zarokê xwe bin û heqê jinê jî hebin zarokê xwe. Lê Xwedê nedan, nebûn. Yanî arta dibe ku wê jiyana xwe bi hev re temam bikin. Ne sûcê jin in, ne sûcê mêr e. Digot na, wê jinê digot ez qebûl nakim dibe ku mêr bizewicê. Balê xwe bidê, hişmendî ye. Li ser vê hişmendiyê mezin bûye, fêr bûye. Yanî qebûl nake. Dijî qanûna jin tê der. Û heta em çûn meselen pir gunda em gerîn qanûnê jin me nîqaş kir. Yanî jina digot, digot em vê qanûn jin li hember me derdiketin. Digotin em vê qanûna we qebûl nakin. Keçikek emrê xwe bê 10 sal dibê bizewicê. Hema demê hûn dibên 18 18 emrê xwe mezin bû êdî kes naxwazê. We mala wê xira kir. Ev qanûnê wê we we mala wê keçikê xira kir. Dibê ku deh 12 xiras bizewicê. Yanî ev netîceya adet û teqalîdê ku bi sala belav bîne di nav civakê, hişmendîkî wek dibê mêjî me pê zingar bûye. Yanî ev jî jê re lazim e bi riya perwerdê tu kanibe vê civakê car di vegerînê ku rastiya xwe fêm bike, rastiya jin fêm bike. Û wekî di jî yanî rola jin di nav civakê de, di sîstema hevserokatê, ême wek PYD 2012 de cara yekemîn me terh kir sîstema hevserokatî. Me got dibê ku rola jin di nav civakê de hem jî di nav saziya de bê. Yanî mêr jin qebûl nedikir û jinê jî xwe zeîf didît. Digot çawa ez ê li kêlek mêr kar bikim? Çawa ez ê bibim hevserok pê re kar bikim? Jinê jî wek xwe zeîf didît û mêr jî qebûl nedikir. Digot ez jinekê li kêlek xwe qebûl nakim bi min re hevserok bê. Yanî rastî ji 2012 de heta roja îro em tekoşîna vê dikin. Yanî dibê ku jin jî tekoşîn bike ku xwe bigînê asta mêr û zêtir jî. Û mêr jî yanî qebûl bike ev jî şerîkê wê ye di nav kar û xebat de, di saziya de, di nav partiya de, di nav saziyên civaka sivîl de, di her derekê de şirîkê di nav vê civakê de. Geheger sîstema hevseroketî pêk nehat, civak car de bi alîkî dibe. Car de yanî sererastbûnik di nav civakê de çênabe. Dibe ku yanî ev sîstem yanî pêk were heta kanibe civak vegere rastiya xwe rastî. Belê. Niha di salên paş de ku em vegerin di riya ragihandinê de li gor tê bîra min şerekî pir mezin li hemberî mijara pirjiniyê dihat kirin. Bêtirê xwe li dewletên erebî bûn ji xwe li Iraqê, li Misirê, li wan deverê hanê herî bêtir di riya ragihandinê şerekî pir mezin rastî dihat kirin. Propagandeyekî pir mezin ji bona dihat kirin ku mînak ez bêjim Misir bi hejmara xwe yî jin pir e, hejmara zilam hindik e, gerek çareserî û wekheviyek yan jî em nisil piçekî em sererast bikin ku em bihêlin zilam mînak çar jina bînin yanî tê de hate ewkirin, tê de hate rewakirin, îtîrafkirin û ragihandinê jî ev mijara hanê pir hate vekirin. Mînak ev mijara han dema tê vekirin û taybet li dewletên ku vê yeka hanê ji xwe re dikin wekî sedem mînak dibêjin nisbeta jin pir bûye, nisbeta zilam kêm bûye, gerek e ji bo ku enûset û temenmezinbûyîn ew nebe zilam bira çar jina bîne. Heger em werin li kêleka wê jî mînak dewlet jî hene em herin hindê. Li hindê nisbeta zilam pir in, hejmara jin pir kêm in. Wê çaxanê heger ku em li gorî vê nezerî û ferediya wan herin jî gerek li wê dera jî bê tepandin. Êdî jin mînak em bêjin ew jî hejmarekî ji zilam dike ji bo ku nisbet were ew kirin. Li gor vê mijara hanê nirxandinê te çi ne? Rastî ê me dibînim ev vina hicet in. Demê dewlet wela dibêjin li dewleta me hejmarê jin pir in. Gerek mêrik çar jina bibe yan sê jina bibe yan jî dewletek mesela bibe hejmarê mêr pir in ê jin in dikin. Ev ne hicet in yanî rastî. Yanî tewazunek di nav civakê de, istiqrarek di nav civakê de gerek e. Dibê ku yanî wek dibê çareserînî de hebin. Hulûlînî de hebin em kanin tewazinê di nav civakê. Ev ne çareserî ye. Ev ne çare gorî şerîetê îslametê ev na derin. Gorî şerîetê îslametê. Gotine mêrek dibe ku çar jina bibe. Eceb negotine jinek çar mêra bibe. Yanî ev na yanî ka vê biqulbînin ê çawa bibe? Yanî nabe ev wek dibe aramîk di nav civakê de çênabe. Yanî wek dibe çareserînî şaş in e. Welew di şerîetê de jî hatine, welew di civak dibêjin, welew dewlet dibêjin ev çareserîkî ne rast e ne cida ye. Dibe em li çareserîna bigerin. Bila nifşikî jin hebin nezewcin ma nabe? Dibe bila nifşik derê. Bila nifşik hebin mêr nezewcin ma ne çareserî ye. Ev jî çareserîk e. Yanî erê jiyan dibe ku wek dibe heta jiyan berdewam bibe meselê tezawuc gerek hebe eva tişkî xwezayî ye di nav civakê de. Lê dibe em wek civak tim bedîl bigerin. Çareserînê di nav civaka de xwe de bibin. Yanî fereden em civaka Sûriyê em bibînin jimarê jin zêdetir in em hilûlna bigerin bedîl ka em çi bikin. Bedîl ne ku wela mêrik çar jina bê na ev ti cara em qebûl nakin wek jin em qebûl nakin eva bibê çareserî di nav civaka de me de. Bileks îstiqrar nêlê. Yanî em bêjin bi hezara mînak hene û me ber çavê xwe dîtine û em ketine nav wê mişkîlena heta me çareser kirine. Ji derveyî ku bibe pirsgirêk heval Elî Febrikî ez te qut bikim di vê dera de mînak malbatek heye ez bi xwe jî wan nas dikim bav xwişkê tîne lawê wî jî eynî xwişka wê tîne û layê wî dinê ew jî xwişka yanî dibe çawa ez bêjim ji malekê bav Jina. Sê jina mînak tînin, hem bav tîne, hem her du layî wî jî xwişkê wê jina han tîne. Êdî zarok çêdibin. Yanî êdî zarok nema dizanin kî metik e, kî xaltîk e, kî ap e, kî xal e. Ev bi xwe jî mero rastî xeteriyekê tînin. Dema ku pir jin çêbibin yan zilam mînak ez bêjim çar jina bîne, Ma ne zarokê wan çêdibe, zarok zarokê wan jî çêdibe. Êdî heger ku em jî werin li gorî dînê îslamê li wan jî vegerin, li vê dera hanê jî helal û heram jî êdî ji hevdû nema tê derxistin. Yanî gerek e wek te got çareserî ne ew e ku pirjinî çêbe, çareserî ku wek te got bira nifşeke têkoşer derkevin, nifşeke pijîşk derkevin, nifşeke jin endezyar derkevin, jiyana xwe ji bona civaka xwe bilind bikin û bi pêş bixîn ew yeka han derkevin. Ev mijar hilûl û çareseriyê bêguman di warên din de hene. Çareserî ne ew e ku çar jin yan jî çar mêr were hakirin. Em biçin li dosya xwe temaşe bikin paşê mijara xwe jî bi hev re berdewam bikin. Bînerê me ji xwe dosya me yî medya dîjîtal amade ye ka em biçin li wê jî temaşe bikin. Di vê dosyayê de mijarên ku di vê hefteyê de li ser torê medya civakî têne weşandin me ji we re amade kiriye. Mijara ku me ji we re amade kiriye mijara şehadeta du jinên çapemeniya azad ku ji aliyê dewleta Tirk ya dagirker ve di dîroka 23 meha heşta 2024 an bi balafireke bêmirov li bajarê Silêmaniyê hatin hedefgirtin û di encama vê teqînê de Hîro Behadîn û Gulîstan Tara gihiştin asta şehadetê. Dewleta Tirk a dagirker di mijara binpêkirina mafê mirovan û kiryarên li dijî rojnamevanan ve yek ji dewletên herî sûcdar e. Dewleta Tirk di dîroka xwe de her tim bi qetilkirin û girtina rojnamevanan hewl daye rûyê xwe yê reş û kiryarên xwe yê bêexlaqî veşêre. Dijminê jin û rojnamevanan dewleta Tirkiyê ye ku ji aliyê navendên şerê taybet ve tê birêvebirin. Ji bo rastiyê berevajî bike û veşêre, kedkarên çapemeniya azad dike hedef û armancên xwe. Ev êrîşa hovane ya li ser pêşengên kevneşopiya çapemeniya jin azad û stûna heqîqetê, Gulîstan Tara û Hîro Behadîn pêk hat, weke sûcekî dermirovî û bêexlaqî ya li hemberî ramanên azad e. Ji ber çapemeniya azad. Bi wêrektiyeke mezin hişmendiya dagirkeriyê û kiryarên wê rastî pêşavan dike û ji ber wê dibe hedefa dewleta Tirk a dagirker da ku ev rastî werin veşartin. Li ser vê mijarê ev êrîş û dagirkerî ku ji aliyê dewleta Tirk a dagirker li ser rojnamevanan pêk tê, bûne haştag û daxuyanî û li ser torê menî medya civakî têne şermezarkirin û belavkirin. Bînerê me ji xwe em jî dosya xwe jî vegeriyan em mijara xwe bi hev re berdewam bikin. Heval Wasil ez werim cim û ez wê ji te bipirsim. Mijarek bû min û heval Erîfe ji xwe têra wê jî ez bawer dikim me nîqaş kir. Cihê nîqaşê bû rastî gerek bû ev mijara hanê bi rengekî berfireh jî were nîqaşkirin. Ez nerê te di vê mijara han de nas bikim. Li gorî rêbertî û li gorî şîrovekirin û nirxandinê te jî bêguman ji bona wê çareserî çi di alî van mijarê ku me dan nirxandin? Yanî wek we got mesela gi zilam derfetê dênê ki çar jina bîne û û cudayê wêna çênabe li ser mesela jinê wana te nas kir. Êm ez dibêjim ji bo xatirê ku mirov li hember vêna bisekine û û çareseriyê ji va pirsgirêka deyne, yekemîn çi tên xwestin? Yekemîn divê em wek me got me got em bişixulin li ser hişmendiya civakê û a jinê û em wê jinê bidin Wêna bigihînin bawerîkê ino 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 azadiya wêna ne ne bi rengê azadiya aborî ye. Yanî îro min derfetê aborî, derfetê pera mesrûf da te, îdî tişkî di mafê te li cem min nemaye. Na ne wilo ye. Yanî mesele ne bi ne bi xwarinê û ne bi çekayê û ne bi perayê û ne û ne bi libsê di vê mesela hanê de û îdî tê di hundirê malê de bû tê bes xwarinê çêk û tê zaroka xwe dî bike mafê te ev tenê ye. Na. Yekemîn bişixulin li ser hişmendiya civakê ji ber ge em jinê azad nekin ji xwe civak careke seroka bidê azad nabin. Îzen divê em li ser vê hişmendiyê bişixulin. Tenişîn divê tim mero amade be li kêreka guhertina hişmendiyê îro zagon jî derkevin ji bo jinê, ji bo mafê jinê. Zagon derkevin û têkevin warê pratîkê bên tebiqandin jî. A dijî Yanî ji bo xatirê ku tu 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 bihêlî ku jin karibe berxwedan û tekoşînê bike û li hember va li va li va adat û teqalîdê ê ê ê di nav civakê de adat û teqalîdê kevn li hember wêna bisekine çi ji jinê re lazim wek maf hêna. Jin ku di rewşa aborî de ku ne azad be êdî êdî maf pêr tune û hêzî pêr tune karibe berxwedan û tekoşînê bike. Çilo meselen? Yanî jinik îro li cim zilamê xwe yî tim tada lê dike tim wêna di hundirê malê de heciz kiriye Te nas kir xwendina wêna heta heyî jî ge ge ev jina hanê ge îro li sazîke muesatkê ki şixulî ba û fonin wêna heba îdî nema qebûl dike ji wî zilamê hanê ki desthilatdariyê li ser bike. Lê tim zane ge ino ez ge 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 ez li hember biryarê ge ge desthilatdariyê derxistî û zilam derxistiyê li hember wêna bisekinim îdî ge berda me ne mala bavê min qebûl dike Û ez mam zimam wilo bê kar û bê emel zê çilo xwe xwedî bikim zê çilo îro bide birîn. Lê lê jin îro gi di ji xênî zagonê gi me jêr derxistin ji xênî gi min li ser hişmendiya civakê şixulîn gi jin azad bibe bi rinkê aborî jî li sazî û muesatkê qebûl bike jî zane îdî gi li hember va biryara sekinî û û heta çi pirsgirêk di neqeba wê zilam de çêbû û îdî zilam qebûl nekir jî îro kare bi xwe birê bibe û bê tirs jî kare bi xwe birê bibe. Ma mesela zehmetiyê, zehmetiyê pirsgirêkê civakê tim rewşa aborî jî bandora xwe li ser dilîze. Lê ez di rewşeke aborî de ez azad bûm, îdî ez nema ji ti biryara tirsim û ez nema hesabê kesî jî dikim îro gi gi biryarê xwe li ser min deyn û min kole bike di hundirê wê civakê din. Ez jî endamek im di hundirê va saziya berxwedan û tekoşînê dikim, îro ez karim malbatekê, malekê birê bibim dir û aboriya min heye îdî ez nema tirsim. Heval Elîfe ez werim cim te ez wê ji te bipirsim. Niha ev perwerdeyê ku hûn li dar dixînin bêguman di wê baweriyê de me ku wê encamekî pir baş bide. Çi heger ku di nava perwerde û cihê wek te got di nava mala de were dayîn wê encamekî bide wan kesayetê ku peşdarî perwerdê bûne, çi jî ku di riya ragihandinê de bêguman dema ku bê belavkirin û bê nirxandin wê encamekî pir baş bide. Li gor nerîna te niha Gerek e hîn zêdetir em çi bikin? Ji derveyî ku mirov perwerda bide hîn zêdetir gereke çi were dayîn ta ku ev mijarê ku me di nava xeleka xwe de nîqaş kirin bi rengê pak û zelal bigihîje her kesî. Niha me got me sal û nîvekê dest bi vê perwerdeyê kirî di nav civakê de. Em bêjin niha li ser asta Qamişlo Mîrsana pênc grûp hene, divê ku hîn zêde bibin yanî. Her malik paraznama Rêber Apo bixwînin, perwerdê zetî her şexsekî yanî bixwînê, nas bikê, di alî hişmendî de guhartin werê çêkirin. Rastî ev civaka yanî bi hacet e. Pêwîstî xwe bi vê paraznama heye. Divê yanî em vegerin rastiya xwe. Em ê çawa vegerin rastiya xwe? Rastiya bi hezar sala hatî guhartin dibê gi bi riya vê paraznama de be. Ê didiyê jî di aliyê ragihandinê de jî panêl werin çêkirin, wek divê celset hîwariyê were çêkirin. Her roj dibê ku bername hebin. Li ser televîzyonê me wek qursa televîzyonê me li derê her roj bername ci hebin. Ev pêşkêşî civakê bike, civak nas bike, civaka me hem li hundir hem li derve. Ser asta alemê jî, ser asta Rojhilata Navîn yanî pê bihesin îro Rêber Apo Pênc parazname derxistine ji bo rastiya civakê, ji bo sîstema dewletê, ji bo destedariyê, ji bo gelek mijar Rêber Apo nirxandine di di pirtûkê xwe de. Yanî dibê ev yanî belav bibe. Serok gotî yanî ev paraznameyên min ne tenê ji bo civaka min e, ji bo civaka navnetewî tev de ye. Ev çareserî ji bo krîza ku niha heye Em vê krîza ku li Rojava, li Sûriyeyê, li Rojhilata Navîn ku dest pê kirî heta niha bi dawî nebûye. Yanî ew jî çareserî diya daniye Rêber Apo. Çareserî jî gotiye netewa demokrat e, biratiya gelan e, bi hev re jiyan kirine, hev e. Heta ji bo Xeze, ji bo Filistîn, ji bo Îsraîl ji wan re gotiye çareserî ku li hev di rûnin, li hev di bikin. Yanî Rêber Apo got ev kî çareserî divê parazname de gotiye. Divê ku bi hev re hûn qebûl bikin, divê jiyanekî hevbeş, divê ku her di tenezûlat hem ji aliyê Filistîn de hebe ji aliyê Îsraîl de hebe. Yanî lê bine di nirxandî di paraznama xwe de nirxandiye hem di aliyê me de. Gotiye çareserî em bibên di Sûriyê de bi hev re jiyan kirine netewê ku îro di Sûriyê de bi hev re em em jiyan dikin divê ku em hev de qebûl bikin. Divê dewlet vê netewna tev de mafê vê netewna tev de qebûl bike. Heta roja îro em dibînin dewleta Sûriyê wek netewê Kurd qebûl nake, mafê me qebûl nake. Rêber Apo di vê parazname xwe de gî nirxandiye. Divê ku lihevkirinek were çêkirin. Dibê dewleta Sûriyê di destûrê xwe de me qebûl bike, ne tenê Kurd a, Ermen in, em bibên Çerkez in, Siryan in di vir de, yani dibê hemû mafê hemû were qebûlkirin di aliyê dewleta Sûriyê de. Yanî gotî krîza Rojhilata Navîn ku dest pê kirî heta roja îro, Belkî em dibînin niha di Yemen de serhildana ku rê rabîye, di Tûnis de de niha di derekê de çareserî çênebûye. Ji ber ku yanî belkî em çareserînî çêbîye, çareserînî demkî ye, ne stratejî ye. Çareserî Rêber Apo dibê çareserî yanî ev sîstema dewletê ku êdî bi dawî bibe. Sîstema tebeqata êdî bi dawî bibe. Çareserî proja netewa demokrat e, biratiya gelen e, jiyana hevbeş e ji tevahî Rojhilata Navîn de. Lê bin gelek mijar Rêber Apo di vê paraznameyê xwe de tereh kirine. Ê ji ber wê gerek her kesik vê paraznama bixwînê. Kesayet, civak, dewlet, Dewleta navnetewî, Rojhilata Navîn li tevahî dewleta ev belav bibe ji ber ku em krîza ku îro em tê de nav di nav de jiyan dikin di alî civakî de, di alî tebeqata de, di alî aborî de krîza me di her alîkî de heye. Ê Rêber Apo di yanî çareserî ji me re pêşkêş kiriye dibe ku em nas bikin, em bixwînin, em lêkolîn bikin û heta em kanibin di nav civaka xwe de bitebiqînin. Ji ber wê ez dibînim pir muhim e yanî ev paraznama li her derekê belav bibe û di camiata de jî were xwendin, dibistana de jî were xwendin, sar asta em bêjin Sûriyê û Rojhilata Navîn û alemê tev de. Belê. Ji xwe em biçin li dosya xwe êdî ji temaşe bikin. Paşê bê guman axaftina wê dawî em bi hev re jî guhdarî dikin. Bînerê me ji xwe dosya me çand jî amade ye ka em biçin li wê jî temaşe bikin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, axaftina dawiya mêvanê xwe jî em bi hev re guhdarî bikin. Heval Elîfe tu bixwaz herî dawî tiştekî bêje bang ya nameya te hebe kerem bik. Di dawiyê de ji vir heta Cezîra Îmralê Rêber Apo silav dikim û em ê tekuşîn bikin wek jin ji bo azadiya Rêber Apo. Rastî Rêber Apo pir ji bo jinê kir, ji bo civakê kir û em dêndarê Rêber Apo ne rastî. Û bangawaziya me û û ji bo hemû civakan, civaka ji hemû jina, jina ku jinên îro ku tekoşîn dikin ji bo azadiyê, wek dibê şoreşa ku li dar xistine, bangawaziya me ji van re ku vegerin paraznameyê Rêber Apo, paraznameyê Rêber Apo bixwînin, baş nas bikin û ji bo em kanibin wek dibê aramiyê Di nav civaka xwe kin û him jî di nav civaka navnetewî tevda kin. Gelekî spas. Hevalê Wasil te jî bixwaze rê dawî tiştekî bêj kerem bik. Yanê min spasiya we dikim, spasiya qenata stêr dikin û hemû karmendê wêna. Yanî ez karim bêjim inu ti carî di di pêşketina quptalîzmê di roj roja ti carî yanî li kêleka ne jinê sekiniyê û Ne li kêleka civakê jî sekinî û ti carî jî pirsgirêkê civakê û jinê çareser nekirine. Zilm û zor, şerêk çêbûye, şerêk li ser jinê çêbûye, eskeretiya çêbûye, betalî, kuştin, cerîme wana ev ti carî qoptalîzmê ta alîkarî nekirî ne bi jinê re û ne bi civakê re. Ji bo lo yekemîn yanî bi hezarê sala gelek feylesûf hatin, Her yek û nerînik xwe dida ji bo xatirê civakê lê tim nerîna wana jî kêm bû, tim civak pirsgirêkê çareser nedibûn. Yanî yekî wek Sokrat digot xwe nas bikin û tu kî yî, te çi kiriyî. Piştî wîna bi hezarê sala yekî wek rêveberê Şoreşa Oktoberê Lêlîn hat sala 1917. Wîna got rêxistin, rêxistin, rêxistin. Piştî wîna 56 salî yekî wek Serok Apo hat Gotinik got gogo, go perwerde, perwerde, perwerde. Heta astekê ku perwerde ji civakê re ne muhim ba û ne giring ba, Serok Apo li nedigot. Belkî rêxe wek yekî wek Lîlîn got rêxistin bi însan bi rêxistin be ê baş be. Lê însan perwerdekirî be, însankî bi rêxistinkirî be, însankî destplînkirî be, em ê di hundirê civakek bi exlaq de jiyan bikin, civakek pêşketî be, civakek xweş û baş e. Ji bo wilo Bangewaziya me nû hemû civak di hundirê perwerdar derbas bin, pareznameyê Serok Apo bixwînin, pareznama bixwînin, herin pêmangeha û zangeha, herin dibistana, tim li xwendinê derkevin, tiştek wek wek hevaltiya xwendinê, hevaltiya perwerda xweş û baş tune. Gelekî spas bêguman spasiya we dikim ji bo peşdariya we. Gelekî spas ji bo her nirxandinê ku we bi me jî parve kir û her wiha serkeftinê ji bona perwerdeya ku we daye destpêkirin dixwazim bi encamekî pir baş û balkêş di nava civakê de her û her pêk were. Dubare spasiya we dikim. Bînerê me bêguman spasiya we dikim ku we bi xwe jî heta vê kêliya li me temaşe kir. Ez jî dawiyê de vê dibêjim xwe nas bike, Xwe bi rêxistin bike û xwe perwerde bike ta ku tu bikaribe di nava civakê de bi rengê herî erênî, îcabî tevbigere.